şixula ne emala tiştek ne ma rastî çend hemil çin. Û bijin ha ji me re kêrne Xwedê ya ez diçûm. Ê ji me re kêrne mezin bûne Xwedê ya ez diçûm. Xwedê esbabê wê gelek in û sebeba her reîsî jî bi rastî eman nîne. Wedeh siyasî ney misteqir e. Firsêt şixul nîn heke mesela em karibê bişixulê. Wekû do jî ve bi hezara xerîcên me heyne li mala xwe de dirûniştîne. Heke tiştekî ji van jî re neyte kirin. Xedemat ve bi horka ne yek serê xwe şingal tîşîne ne yekî xedemat hek tiştekî şingal re kiriye. Ev hemû sebeb in. Û sebeba here reîsî eman e ekîd. Bes wekû du evê dî hemû sebeb in jî. Yanî ne bi sebebekî û ne di dua û ne sisiya û ne çare. Gelek sebeb heyne heke biçin. Û mêkê aîl nakin ke biçe jî bawer bike ji ber ke heqê wan e. Wextê ke ne eman bibînin. Li malê xwe de bin nizamin kê taniyê çilo dibêjî. Ne tiştek jî re bête kirin. Gelek ji xortên me dibînin innehu eman li menteqê nîne û heke vegeriyane Şingal jî gelek xedemat û tişto li Şingalê nîne. Wan vê misteqbelekî xwe baştir bi rê ve bibin. Fe dirasat û tişto ew li xaric gelekî hene û firsêt wan li heyatê bitir hene û firsêt şixul wê zehftir bin ew. Fe bi dîtina min ev esbab hene misaedê dikin jî di alem derkevê ji xwe re çê xaric û heyateka xwe baştir bênê û heta misteqbelê zarê xwe jî baştir bîn. Ez bêjim te yanî gelek jê şol nîne, para nîne û tayînatê di wan nîne ne. Gelek jê mesela ji îcbarî diçin ava. Yanî gelek jê mesela ji îcbarî û ew diçin ava sebeba. Gelek sebeb hene ne tenê sebebek tenê ye. Ewelen aman yanî taban her tiştek berî her tiştekî aman tiştek tiştekî muhim e û em hest bi amanê nakin li vê derê. Ji ber heta nuhanekê gelek menteqê yanî DAIŞ dixûl bû kete daxiş DAIŞ derbas bû lê yanî menteqa Şingal ji çend menteqê dîtirê hemû kêmtir yanî xedemat jê re hatine kirin û tişt jê re hatine kirin. Li vê derê ev sebebeke reîsî ye ji ber ka yanî tiştek ji xelkê Şingal re nayête kirin û amanê wan î kêm e. Û behdî wêkê jî sebebeke dî heye ji ber ka şixul gelekî kêm e li menteqa Şingalê. Ez bi xwe xerîc im, min kulîye xelas kiriye li vê derê şixul bi dest min.